Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 87. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa muhebbeta li navbeyna misilmana de dikir ka fezla vê, mukafata vê, dereca vê çiqas e, çiqa girîng e, tiştek muhîm e li nik Rebbil Alemîn. Me behsa vê dikir. Em guhabî hedîsa 384ê gura rîza Riyadussalihînê, ji serê Riyadussalihînê heta nihu hedîsa 384ê. Em ê dest xwendina xwe bikî, pêşkêşê hewe bikî, Wa an Ebî Kerîmetel Miqdad ibnî Me'dî Kerîb anin Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Îza ehabbe'r-reculu exahu felyuxbirhu ennehu yuhibbuhu. Ji Ebû Kerîme, ji Miqdadê Ebû Kerîme Miqdadê kurê Me'dî Kerîb hatiye neqilkirin ji sehabiyê peyamberê sehabiyê peyamberê Xwedê ye û anin Nebî ewî jî ji peyamberê Xwedê neqil kiriye ku peyamberê Xwedê qal hûlî gotiye, Îza ehabbe'r-reculu exahu wextê ku mirovekê heş birayekê xwe yê misilman kir, Ji bo Xwedê hez birayê xwe yê misilman kir, Felyuxbirhu ennehu yuhibbuhu, bila jê re bêje ez hez ji te dikime, ez ji bo Xwedê hez ji te dikime, muhebbeta te ketiye dilê min de ji bo Xwedê. Rewahu Ebu Dawud we Tirmizî, ev hedîsa Ebu Dawud û Tirmizî neqil kirine, we qale, Tirmizî gotiye hedîsun hesenun sehîh, ev hedîsa li di seneda hatiye, Senedikê xwe de hesen e yanî ne zeîf e yanî navçe ye û senedikê xwe de ya xwe de sehîh e. Hedîsa Hedîsa 385ê Ve an Muazin enne Rasûlellahi sallallahu aleyhi ve selleme exeze biyedihi ve qal ya Muazu wellahi innî leuhibbuke ثم أوصيك يا معاذ لا تدعن في دبر كل صلاة تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Ji Muazê kurê Cebel hatiye neqilkirin, Xwedê ji rast bê dibêje, Pêxemberê dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhisselam exeze biyedihî, biyedihî, bi destê min re girt, destê min re girt, ve qale got, got me, ya Muaz, Ey Muaz, wellahî înnî leuhibbuke, wellahî ez hez te dikime, wellahî ez hez te dikime, thumme usîke ya Muaz, piştî yanî piştî hûlî got, got usîke ya Muaz, ez ê tewsiyekê li te bikim ya Muaz, ez ê şîretekê li te bikim ya Muaz, la tede'enne fî duburî kullî salatin teqûl, li piş Her nimêjikê xwe de mutleqa hûlî bêje, ji bîr neke, terk neke ku piştî her nimêjikê xwe tu hûlî bêjî, Allahümme e'innî ala zikrike ve şukrike ve husne îbadetîk, Ya Rabbî, ohrîkariya min bike ala zikrike, ji bo zikrê xwe, yanî ser peyanîna zikrê xwe, Ya Rabbî tu ohrîkariya min bike, we şukrike, peyanîna şukrê xwe, şukra xwe, şukra ni'metê xwe, tu ohrîkariya min bike, we husne îbadetîke û taetê te yê spehî, ez spehî, baş, qenc, rind taetê te pey bînim, ji bo vê ohrîkariya min bike ya Rabbî, ji bo çi? Ji bo zikrê xwe, ji bo şukra xwe, ji bo îbadetê xwe, tu ohrîkariya min bike ya Rabbî, piştî her nimêja xwe ji bîr neke, Terk vê he terk neke. Hedîsun sehîhun rewahu Ebû Dawûd we'n-Nesaî bi îsnadin sehîh. Ev hedîsa he sehîh e, Ebû Dawûd û Nesaî bi senedik seneda zincîra senedik sehîh neqil kirine. Hedîsa 386ê Ve an Enesin ji Enes hatiye, Îmamê Enes ji Enes, sehabiyê Pêxemberê Xweda Enesê kurê Malîk hatiye neqilkirin dibêje, Enne raculen kane inde nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme femerre raculun bih. Bêje enne raculen kane inde nebiyyi. Zelamek lik pêxemberê Xwedê sekinî bî. Nik pêxemberê Xwedê rûniştibî, femerre raculun bihî. Vêca zelamik de bera bûrî, ber wara bûrî. Feqale, wî yê li nik wî yê li cem pêxemberê Xwedê got, Ya Resûlallah, înnî le uhibbu haza. Ya Resûlê Xwedê, ey qasidê Xwedê, eheş vî zelamê dikime. Ev zelamî qenc e, eheş vî dikime. Feqale lehu nebiyyu, pêxemberê Xwedê vêca jî pirsî, E'lemtehu, te jê re gotiye tu heş wî dikî? Te yanî te jê re gotiye tu ku tu hez ji wî dikî? Qale, La, got nexir min negotiye. Qale, E'limhu, rabe here jê re bêje. Felehiqehu, pê ket heta guhoyê, feqale, jê re hûlî got, Înnî leuhibbuke fillah, ez ji bo Xwedê hez te dikime. Ez ji bo Xwedê hez te dikime. Feqale, Ehebbekellahu ellezî ehbebtenî lehu, Xwedê jî Yanî ew Xwedayê ku tu ji bo wî heş min dikî, ew jî heş te bike. Ew Xweda heş te bike ku te ji bo Xwedê heş min kiriye. Te ji bo wî heş min kiriye. Rawahu Ebû Dawûd bi îsnadin sehîh. Ev hedîsa he Ebû Dawûd bi senedek sehîh neqil kiriye cih dayê di kitêba xwe de. Ev behsa me xilas bî xwişk û birayên delal, em guhayî serê behsik de, serê bendik de Ev benda he çi ye em ê bixwînî ku dibêje çi? Babu elam elameti hubbilla elameti hubbillahi teala lil ebdî wel hessi ala texelluqi biha we se'yi fî tehsîliha. Ev bêşa he li derheqê îşaret û elametên muhebbeta Xwedê li derheqê ebdkê de. Yanî em çi zanî Xwedê heş ebdikê xwe dike. Elame yanî em çi zanî Xwedê heş me dike yan na? Xwedê heş misilman însanekê dikin yan na? Elametê wê çi ne? Elametê muhebbeta Xwedê li derheqê ebdkê de wel hesî ele texelluqî bîha teşwîqkirina li ser vî exlaqê de. Yanî ew tişta ku Xwedê ji bo wê heş mû bike, mû wa tişta bey, mû wî exlaqê xwe de cih bigire û mû wî exlaqê pey bîne, we se'î fî tehsîliha, mû ji bo destxweêxistina wî exlaqê xwe biêşîne. Ev benda hel derheqê wê de ye. Wey her wextê Îmam Newewî dike, dîsa ji ayetên Quranê dest pê dike. Serê her behskê de ew ayetên aydê wê behsê neqil dike, cih dide tê. Dîsa em ê ayeta bixwînî, Qal Allahu Teala, Rabbel Alemîn Celle Celaluhu li gotiye, Qul în kuntum tuhibbûnallahe fettebi'ûnî yuhbibkumullah ve yagfir lekum zunûbekum wellâhu gafûrur rehîm. Qul bibêje, ya qasidê be, ya Muhammed, însanan re bêje, În kuntum tuhibbûnallahe, heke hûn hez Xwedê dikî, fettebi'ûnî, pey min werin. Yanî ji min xwe min ji xwe re bikin mînak. Suneta me pey bînin. Yanî exlaqê me û kiryarên me pey bînin, bin tabi'ê me, min ji xwe re bikin mînak ku yuhibbukumullah, yuhbibkumullah, Xwedê jî heş hewe bike. Hûn heke hûn heş Xwedê dikî, min ji xwe re bikin mînak, diqano Xwedê jî heş hewe bike. Çimku Pêxemberê Xwedê weke neynikê ye, weke eynikê ye ji bo ew tiştê ku Xwedê jê razî. Tiştê Xwedê, tiştên Xwedê jê razî hemî weke nûrekê li eyna Pêxemberê Xwedê re, li heyata Pêxemberê Xwedê re, li suneta wî de dixweyîne û vêjo mû hege mû bivê Xwedê jî heşmo bike, bila mû pey Pêxemberê Xwedê biçe, deqana Xwedê jî heşmo bike. Û weyagfir lekum zunûbekum, gunehê hewe bibexşîne, gunehê hewe mexfîret bike. Wellahû xefûrû rehîm, Xwedê gelek bexşende ye, gelek gunha dibexşîne û efû dike û mîhrîban e û rehma wî, kerem û rehma wî pir e. Ev ayet xilas ayetek de, Ya eyyuhellezîne amenû, men yertedde mînkum an dînîhî fesewfe ye'tîllahu biqewmin yuhibbuhum ve yuhibbûnehu ezîlletin alel mu'minîne e'izzetin alel kafirîne yucahidûne fî sebîlillahî ve lâ yexâfûne lewmete lâîm zâlike fadlullâhi yu'tîhî men yeşâ wellâhu wâsi'un alîm. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey gelek bawermendan! Ey gelek ew kesên ku bawerî anîn! Men yertedde minkum an dînîhî, kî ji hewe ji dînê xwe vegere, murted bibe, ji dînê xwe vegere, terka dînê xwe bike, bila bizanbe, fesewfe ye'tîllahu biqewmin, Xwedê, Xwedê ne hewce wa ye. Xwedê ne hewce ew kesê ku ji dînê xwe. Dînê xwe terk bikî, ji dînê xwe vegerî. Xwedê ne hewce we ye, Xwedê qewmik welî yanî hin însanên welî bîne wicûdê, bîne meydanê, bîne hûlê, yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Xwedê hez ji wa dike, ew jî hez ji Xwedê dikine. Ezîlleten alel mu'minîne li himberî mu'mina nefsbiçûk in, mutewadi in. Helîm in, selîm in, e'izzeten alel kafirîn, hemberî kafira şedîd in û qewî ne û serê xwe nifz nakin û ji ber kafira dênan in, e'izzeten alel kafirîn. Yucahidûne fî sebîlîllahî, rêya Xwedê de mucadele dikine, xwe diêşînine, wela yexafûne lewmete laîm, Û pakiyê xofê ji lûma lûmekera jî nakin. Filan kesê hû gotiye, yê di hû gotiye pakiyê ji vê nakin. Kî lûmê şo bike bila bike pakiyê lûmê lûma lûma ji kes lûma kesê nakine ji lûma kesê nakine pakiyê. Kî çi bijî bila bijî ew şiya xwe nayên xwarên nayên xwarê zalike fadlullahi yu'tîhi men yeşa ev lutf û kerema Xwedê ye. Heçî Xwedê bivê dide bike nesîbê wa. Ev lutf û kerema Xwedê ye, heçî bivê Xwedê bike nesîbê wa. Ya Rabbî tu bikî nesîbê me. Em ji vê duayê dikî vê mijarê de. Ya Rabbî tu vê bikî nesîbê me. Tu me ji vo binvîsî. Amîn. Hûn jî hemî bêjin amîn. Înşallah. Yu'tî men yeşa wallahu wasi'un alîm. Xwedê rehma wî pir e û kerema wî fireh e û ilm elîm e û bi her tiştê zana ye. Xwişk û birên delal bila vê de bisekine heta dersikiya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.